Dema we xweş be bînerên Rojava TV bi xelekeke nû ji bernameya Dûrbîn. Bînerên me mijarê ku vê hefteyê em bişopînin di derbarî astengî û zehmetiyên xelkên deverê ji ber êrîşa dewleta Tirk ya dagirker dikişînin. Bînerên me di êrîşên dawiyê de yên dewleta Tirk li ser herêma Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê saziyên xizmetê piraniya wan ji xizmetê derketine mîna stasyonên mazotê, kahrebe, nexasim yên gazê. Ev jî bûye sedema peydekirina krîza van madeyan bînerên me. Em ê jî vê hefteyê di nava xelkên deverê de bigerin gelo astengî û zehmetiyên wan çi ne, çawa debara xwe yan jiyanê dikin, çawa van madeyan peyda dikin di rewşeke wiha de. Rêveberiya Xweser weke alternatîfeke lazgîn bînerên me gaza malan ji xelkê deverê re peyda kir lê ew jî bi buhayeke beranberî 10 dolarên Emrîkî. Gelo xelk ji bo vê yekê çi dibêjin bînerên me? Him jî di derbarî ka nameyên wan di derbarî astengkirin û sehmetkirina jiyana wan nameyên wan li hemberî wê yekê çi ne? Em ê berê xwe bidin navenda dabeşkirina xazê jî an ku rêveberiya mu'temedîna bernameya dabeşkirinê jî wê bi çi rengî be bînerê me. Kerem kin em dest bi gera xwe bikin. Hele ser çavê min selametî. Çawa ya pêdalal? Baş im ya bi qurban. Em te nas bikin. Xwedê ez Fêsel Elî me. Ez komîna Şehîd Xelîl im. Apê Fêsel îro hûn li ber cihekî belavkirina xazê kom bûne. Erê bi Xwedê. Çi rewşa we û mehrûqata çi ye li mentiqê krîzeke çawa xuliqî ye? Qur'an law ezmak hatî ser me xazê jî û mazotê jî û mehrûqata gişa jî bi Xwedê derba Tirkî Erdogan tesîr gelekî li milet kiriye û milet mayî wilo em anka em tepka şewitînin em darat şewitînin em yanî em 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 mane halkî heyirî derba xazê ketiyê gelekî giran bûye milet bê şiyayê û li mazotê jî ketiyê wilo û li banzînê jî ketiyê wilo eman him tadel milet kiriye ne kesî nehatiye milet pê nehatiye wele. Yanî sedema ku krîzê niha rû dayê Ji ber êrîşên dewleta Tirk li ser stasyonê gazê û kehrebê û mazotê xwe wekî din e. Erê wela ekter şî li îqtîsadê dixe li binya tehtiya me dixe. Aneka wayî me gaz me wela gor melûmata me ji Kurdistanê anîye bi neh dolara û em didin deh dolara. Ê ma heqê teba wî seyare heqê seyarê. Ê milet jî feqîr e wela em. Yanî ev ya weke çareseriyeke berdest e. Er anka em bû ber xwe digerînin. Em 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 komînê ne em dixwazin wezeînin. Yanî wek dibê herkê hema hema herkê yek bigê wana herkê yek bigê wana. Bes milet îdare xwe îdare bike. Ay xwe îdare bikin kê bes wela em hatine aneka em em diwezeînin ji bo vî evî. Ez baş komînê hatim im. Programê wê çawa ye? Dîsa jî xwe qeyd bikin heta gaz tê yan jî mitewefir e? Xwedê kêm e. Wa gelek hatinî gaza wana navê weharê navê wehayî bes gaz nagê wana ê kevnê bigên wana ê hetê sicilandî bûn. Yana em evê nih ê nih sicilandî nagê wana. Xwedê jê pê ve nizanim. Yanî astengî û zehmetî hene gerek miletê me jî zanibe ku zehmetî û astengî ji ber êrîşan in. Ma milet gerek milet zanibe. Em bi hev re alîkar bin di vê fitrê de. Erê wela tên komînê diva tên komîna dibê kin em dibêje axê wela gaz tune ye em zor ji wer debirîn nivam tînin em ji em ji ciyê dûr tînin em ji Kurdistanê tînin em ciyekî din tînin. Dûr e. Xwedê ser me dikelifî jî û em çilo bikin miletê me ye em tabê bar bibînin. Ê axê Erdogan tadîl na çi tadîl me dike. Yani heta serek li milet dike yani. Milet dike ne li hikûmetê ne ne li dewletê dike li milet dike. Yani ev derba li me dixin milet dike. Em feqîrên alem perişanên berê alem feqîrên. Xwedê tadel me dikiriye tadel me dike. Em van dewletê alemê gişî dikin jî yaxê me virabin me virabin. Vî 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 nabisekinînin wela tadel milet dike. Yanî bi recayê dikin ji ji Ewropa, ji Amerîka, ji ji Fransa bê, ji Brîtanya bê, ji Almanya bê. Ya xî pêv rabin vî vî qediya hanî hel bikin ji me rê. Çi dawê li milet dike? Dawet miletê bi sivîl dike. Em vê dixwazin ji milet em ji Ewropa dixwazin ji dewletê Ewropa ev vê dixwazin wellahî. Wellahî tehdê li miletê Sûrî dike, tehdê li miletê Qamişlê dike. Em em feqîr in, em însankî feqîr in, miletekî feqîr e, perîşan bûye. Yanî ew qesî kêmanî hene, astengî hene, miletê me jî bi axa xwe ve girêdayî apê delal. Ê wela em em ji erda xwe dernakevin û malê me yî û milkê me nin û erdê me yî û. Welatê me yê min ji welatê xwe narevin. Me qem ne wek Filistîn in. Filistîn wayî bi bi İsraîl wa jî dixe me ka reviyan em jî narevin. Bera çi bikin bera bikin bes tehdel me tê. Tehdel me binya tehtiyê dixe. Ê me dixin milet dixe. Milet tê sivîl dixe. Saeta te xweş. Saeta xweş. Gelek spas. Ser çavê min, ser serê min. Û ehlem salem bi we be û bi zea we be. Gelek spas. Sağ ol. Merhaba ji te re. Wey gelekî bi xêrê ehlen û sehlen. Sax be. Tu çawa yî tu baş î? Sax be wey hele. Gelek spas. Kam te nas bikin serî de? Ez Mu'temed Talat Ebû Muhammed. Baş. Ebû Muhammed ev çend sal tu karê dabeşkirina xazê dikir xelkê? Walla teqrîben di eyamê nîzam de jî û ana teqrîben zêdeyî 30 salî ez vî şoxlî dikim. Zêdeyî 30 salî em di vî şoxlî dikin di eyamê nîzam de û di vî eyamî de jî. Yanî îtîlaa te li ser meselaya xazê û astengiyê ku bi zehmetiyê bi xelkê re derbas dibin tu zanibê çi ye? Ê wallah tu bînî ser rastiyê bine ji gava ev tirka derb li memela me xistinin û memel li wexta sekinî tade gelek li milet jî hatî û tade li yanî mete me jî ji xwe fedîkar û îdara me jî û em giş bes ne sûncê ne îdareyê û ne me yê ev derba çê bû lê dikevê û ev xaz de hanê ji derve ji me re tê teban wexta ji derve tê ser wa jî dikelifê. Û em didin milet jî bi deh dolara milet jî tadel milet jî tê. Yanî deh dolar ji milet re giran e. Gelekî giran e ê mecbûr in bikirin. Bes ne zembê me ye û ne zembê mehruqata jî wilo zirûfik ev zirûf ser me dihatiye divê em îdare bikin. Yanî ana halê hazir peyda dibe gaz bavê Mihemed? Xwedê niha vê fitra hanê fitra neh wexta lê xist berî çend rokî. Felen çend roja qut bûn nedihatin bes piştî heval niha tînin piştî heval tînin ji derve û ev tekalîfê hanê ne tê bê ezma wek berî tu bê wexta nih derbe lê ketibû ev ezme ev hece nav alemê di na. Bavê Mihemed berê we qenîne bi çi qeysî dida ana win bi deh dolara dida? Me berê qenîne bi deh dolara dida bi deh hezarî me dida taban me wexta me bi deh hezarî da ew intaca hanê ji cem me bû. Ji bîrê me bûn, ji rimêlan bûn, ji cem me bûn. Yanî tiştekî remzî ye deh dolar, 10,000. 10,000 ser me, ser hevala. Belkî zêdeyê wilo jî dikelifî, bes musaede bi miletê xwe re dikirin, didan sebeba wê. Sebeba wê wexta didan miletê xwe jî kêm ê me bûn. Bîrê me bûn, betrola me bû, karîbûn musaede bi milet re bikirin heval. Bes ahna feqîra nikarin Musaedê milet re bikin neno ev ga ji derve tê. Wexta ji derve tê ew jî li gor wa tekalîfê ji derve belkî zêdeyî wilo ji ser wa tê. Yanî ev jî wek çareseriyek lazgîn li berdest e çawa yî? Na ne wilo te nas kir û tê bê ev esarê hanê jî tê bê bibînî sabit na. Şaallah hey bi xêr û silamet şixulê me bîrê me zebitîn û memela me zebitî wê dîsî dakevin esarê berê. Yanî meqseda me ino ev gaza buha anîn ji bo ku xelk meqtû nemînin. Temam. Ev gaza buha anîn ji bo hecce nekev nav milet, ji bo alem tadel alemê neyên, meqtû nebînin, gazê istemal nekin, gelek hene şiqene bînayet in, nikarin gelekî gazê istemal bikin tişta. Ev gaza buhabûn tînin ji bo tadel milet neyê û ji bo vî tiştê. Lê rêjeyek xelkê me gazê jî istemal dikin, papora pê dixin. Ê taban ev ê hewşê wan ê erebî hebin, xaniyê wan ê erebî karin musaedê dikin bi gazê jî ji xwe re Istemal dikin ev jî musaedake bes anîna wek me berî ahna got ev anîna gaza buha ji ber vî tiştî te nas kir niha ji cem wa ba na ne wilo ye ji derve tê wek me berî ahna Ana sîstema belavkirinê we çawa kiriye û îhtîmalê ser çi dikin? Tecîla me heye ê kevn in tecîl çi tecîlê ê kevn mesen def'at in. Yanî tecîla kevn jî gaza got bê û nê bidin wa. Teban wexta ê îstîlam nekiribin çilo gaz ji me re buha bûn tên em jî didin wa bi deh dolara. Ev e. Zêdeyê vê tiştê tune. Yanî êrîşên dewleta Tirk bandorek sereke li jiyana xelkê ya rojane kiriye apê Talat. Min fêm nekir xweşik Yanî êrîşa dewleta Tirk li ser navendên gaz, mazotê û petrolê tadel li jiyana xelkê kirî. Yanî yekser tadel li jiyana wan kirî. Ev hanê, ev nuqta hanê, ev Tirkiyê hanê wexta Tirk derbel me xistin tadel milet hat. Sebeba wê çi ye? Her yek dawa heqekî xwe dike. Em ê jî dawa heqê xwe bikin. Ne wilo ye. Bes tade gelek li milet hatî. Yanî ewî hedefa wî çi bû ji van êrîşan? Hedefa wî ji bo milet rabe. Ma ji bo çi ye? Hedefa wî wexta wilo bike memelê xera bike ez mê çêke gaz nebînî ser elemê mazot nebînî. Nan nebînî. Wî bide koçberkirin. Temam wexta nan nebînî mazot nebînî gaz nebînî wê milet wê çê wê milet can elemetî wê hece ji bo çê ji bo ev hece çê bibê di nav milet de milet rabe. Bes em ti carî em li hember wê çawa bikin? Li hember hemberî wê divê em îdare bikin û divê em bihemilînin birçîbûnê be, feqîrbûnê be, wele bê gaz bijî. Merhela ke ev ser me re yê, divê em vî tiştî derbas bikin û înşeallah gazda me jî wê vegere tebîa berê û wê bîrê me bişixulin înşeallah wê dîsa esar vegerin. Hey ew esarê berê venegerin jî wê vegere şixulê yanî bi riba qîmet wê vegere înşeallah. Saeta te xweş bavê Mihemed. Gelek spas ji bo te. Wê gelekî bi xêr bi we û hatina we. Wê ehlen we sehlen. Merheba xaltîkê. Ahlen ser çava. Tu çawa yî tu baş? Sağ ol Rabbi Ka em navê te nas bikin? Navê me Şaha Emîn. Baş e. Ya dê şaha tatî cê xazê, xaza te nemayê. Tu çawa peyde tu debara xwe jiyanê çawa dike? Tu xwarina xwe yî malê tu çawa çê dike? Ê bi Xwedê debara jiyanê ana hinkî zehmet derbas dibe. Ji ber qenîne biha bûne zêdî taqeta milet e. Erê. Ew bi xwe wextê ku hebaya tişkî adî bû. Yanî 150 hezar nexem bû. Bes wextê ku ev milet feqîr e û perîşan e û zehmetiyê dikişîne gelkî ser milet giran yanî 150 hezar ser milet giran e 10,000 a jî xwediyê xazê ji xwe re davê ser ev dibe 160 hezar yanî wilo bi rastî jî zêdî taqeta milet e. Yadê ma tu zanî bê çima xaza me buha bûye? Xwedê em hinkî zanin hinkî nizanin dibê li gor go tê li gor ji hevalan tê dibê li ser wa giran hatiye. Ê mecbûr ye ku bidin bi vî heqê. Yanî qesda min ino çima em bê xaz mane? Çima em xaza xwe ji derve tînin? Ê evaya îca sûcê dewleta Tirka ye. Dewleta Tirkî bi teyarê lê xist mehf kiriye. Xaz nemayî li mentîqê. Wê çi bikin wê ji derve bînin. Dema ji derve tînin biha tê. Ê divê ev miletaya jî li ber keve. Çilo tê çilo biha ye. Ana milet gaznê dike divê çima biha ye. Divê ev miletaya li ber keve ino teyarê qesif kiriye. Dema qesif kiriye xaz qut bûye. Qut bûye wê ev xaz ji ku bê? Ya divê ev milet paporê pêxe û ya divê ji derve bê. Gelek mal pê dixin jî ya dêşe. Pê dixin, pê dixin li cemî menatiqa pê dixin. Gaz jî hinkî zehmet bûye. Gaz jî zehmet e bes milet paporê pê dixe ji feqîrî ye. Yanî wate dewleta Tirk di van êrîşê xwe dawî de bandor li jiyana milet kiriye. Milet astengiya dikişîne, zehmetiyan dikişîne. Dixwaze me ji vir bide koçberkirin ya dê. Bi Xwedê ez dibêjim li gor nerîna me milet koçber nabe. Zanî çima? Ji ber her ku şer e û her ku zehmet e. Gerek axa xwe bernede û erda xwe bernede û welatê xwe bernede û dej miletê xwe neqere. Yanî her em ber xwe bidin. Em li ber xwe bidin. Û helbet wê astengî hebin, wê zehmetî hebin. Astengî hebe, çima yê astengî hebe? Dijmin vê dixwaze. Dijmin dema top û teyarê xwe radike li ser Rojava, dixwaze ku ev milet koçber bibû baz di. Ji bo wilo ez behwerim milet baz nade. Wê milet di erda xwe de be û di welatê xwe de be û di miletê xwe de be. Çi dibi bera bibe, ji wê berxwedan jiyan e. Baş. Tu wek dayikek Kurd li hemberî van êrîş û ev xerakirina ku tê û ev zehmetiyê ku em dikişînin, nameya te ji bo dewleta Tirk çi ye? Naya min ji bo dewleta Tirk, ji xwe dewleta Tirk insanekî bêexlaq e yek jî. Insanekî xwedênenas e dido. Insanekî heya berî fitrakê şîret li Îsraîl dikirin. Digot tu dirin misteşfê wa dixe, tu li cê avê dixe, tu li cê xazê dixe, tu li zal kurdekê dixe. Îro ke dewsa Îsraîl ewa ya. Îca Îsraîl ew neqid gur got wextê min xerabûn kir te çima xerabûn kir? Yanî di vir de gerek dewleta Tirkî wilo neke. Em wî ji vê dekê ji bajarê Qamişlo heta dera golê Daîşê em wî şermezar dikin, em wî nelet dikin. Ji bo wilo gerek jiyana milet xera neke. Dema tu şerê xwe nê eskerî dike, şerê xwe eskerî bik. Em ji te re nabênek. Bes dema ku tu li jiyana milet dixe, jiyana milet ev tişkî bêexlaqî ye tu lê dixe. Ez ban dikim gerek ku tu Va qesfê xwe ser milet bisekinîne û tu vê jiyanê berdewam neke. Baş. Siheta te xweş, mala te ava. A te jî xweş be. Hela hela. Merhaba ji te re. Serçavê min silametê. Tu çawa yava? Elhamdulillah hûn sax bin. Heval sax bin em sax em baş in. Gelek spas. Ka em destpêkê te nas bikin? Ez Ehmedê Mecîdê Bêzê me. Baş. Ji Hara Xerbî me. Baş e. Apê Ehmed ez dibînim ji bi dêva qirînakê te di do. Xwedê yeka min ya ke ji a keşka min xaz pir elhamdulillah. Bikin nekin xaz pir xaz qut nabe. Baş. Em bê xaz namînin. Û heger xaz tune bijî em ê bi qişka xwe xwedî bikin. Em ê bi darka agir bikin em ê xwarina xwe ser çêkin. Û em ne bi haceta xaz wila mazot wila çi be. Da pirin, darik pirin, hemû tişt pir e. Em ê xwe bêxwedî bikin û xelas em ê agir vêxînin, em ê xwe germ bikin. Tu dibêjî çi qeysî mihawele bikin me birçî bikin Em birçî nabin. me asteng bikin û zehmetiya ji me bikin. Berê tecarib ser me derbas bûne. Em birçî mane, em tazî mane, em muhacir bûne, em dîsa vegeriyane welatê xwe. Em ser nigê xwe sekinîne, em ê dîsa bisekin ser nigê xwe xesbin ennê wa û xeyrî wan a. Û min welatê xwe bimînin. Û min welatê xwe bimînin. Ji welatê me, welatê me xwîna me pê vegê. Welatê me em jê çêbûne. Maqûl e yek ji tişkî çê bibe, ji zarok jê qut bibe ne maqûl e, em jê qut nabin. Welatê me yî û em ji de jê bernadin û em xwîna xwe di ber welatê xwe dirçînin. Baş e. Apê Ehmed yanî ev hecamatê dawî ê dewleta Tirk êrîşên xwe bêtir bi cê xazê û mazotê û kehrebê yanî ev emelekî çawa yê? Ev emelekî la însanî û la exlaqî ye. Ev emelekî însankî çi yanî ketî nuqtata daf de ji bo çi bike? Çi tiştê xerab wê bike ê qenc nikare bike û nake. Nekirî û nake jî. Tiştê qenc nake. Illa ê xerab. Ya ebnî tu lo dikê tu dibê belkî milet birçî bibe milet birçî nabe. Tu dibê belkî bêxez mîn bêxez namîne. Bêxez mînî jî wê darika bişewtînin. Darik tune bin wê rastîka bişewtînin wê paşka bişewtînin. Bera hişê xwe bide serê xwe. Bera şerê eskerî bera bike. Em jêr sekinîne ehla û sehlen. Ema bêl medeniya xîne û li binya tehtiyê xîne eyb jêr e. Yanî gava ku li cê xazê dixîne çi bi hevala tê, çi bi asayîşa tê, çi bi cêşa me tê tişt pê nayê. Cî eskerî heye berê eskerê tu zame berê xwe bide eskera. Ner ji me denya, ner li cê kehrebê nexî, tu li cê kehrebê dixîne sêwî hene, bêdê û bêbav hene, nexweş hene bê kehrebe dimînin û kehrebe ji wan lazim e. Tu dire. Miletekî ku ev 12 sal elimî berxwedanê û tema azadiyê kiriye, zehmet e êdî ji ser vê xetê vegere. Venagere. Ma evî sal 12 sal em vî halî de ne. Piştî 12 sala ji em bê wela em ben teslîm dir. Xwedê Mewlana got, ew teslîm dibe, ew çilo dibe, êm em teslîm nabin. Yanî nameya te ji çi ye? Nameya te ji dewleta Tirk re çi ye? Dewletik, dewletik wellahî şaba Tirkî baş e. Ema ke hikûmet bê exlaq e, exlaqsiz e. Saeta te xweş. Hate xweştir. Gelek spas ji bo te. Hele selamet. Spas. Merhaba ji te re. Hele selama ser çawa. Tu çawa ya pê delal? Elhamdülillah tu sax bî. Tu baş inşallah. Elhamdülillah baş inşallah. Em ê karibin te nas bikin? Hisên Ezîz. Baş. Apê Hisên tu li cihê belavkirina xazê yî. Rewşa we û sûtemeniyê bi awayekî giştî mazot, xaz, kahrebe çawa derbas dibe? Bi Xwedê ewlayê na em tirsiyan. Em tirsiyan gaz tune bi ya kahrebe misalen û mazot. Ji bo re xazê elhamdülillah anaka wefirî û dibikin nek wê zehmet bi şihinkar. Û şinka taban adî yanî se'ra êna di va zirûfê wek anaka em tê derbas dibin yanî dîsa baş e. Min dî te qelîna xwe xist ereba xwe de yanî te qelîna xwe peyda kir. Nirxekî çawa bû? Deh dolar em stend. Deh dolar. Wek muşterek bû anka yanî baş e bi nisbê ji wetayê amey anakar yanî bi nisbê nû mamel çûye derb xwariyî û gaz peyda nedibû me qîlet kir lo zû bê. Elhamdulillah wefirî. Û yanî se'rayê anka maqûl e heta nêg înşallah. Êrîşên dewleta Tirk bandoreke çawa li jiyana we kir apê delal? Ti bikin neke tesîra wê ne bandora bandorek mezin li me kiriye ji bo min nisbê li mazotê mazot anka bi nisbê ji bo seyarê me û tedfîe tedfîe tê di wefir anaka be ji bo seyara ev heyî teqrîben ev zêdî mehkê meh û nîvkê zehmetî heyî. Mazot daneketî gazî ya. Kehreba nîzam an tu got a giştî yanî berê jî baş bû dihat. Kehreba nîzamî baş bû bû baş bû sê saeta dihat gelkî baş bû. Ana kana me yek car tê. İnşallah ew jî wê zû. Îro roj di xwarina xwe bi çi rengî çêdikin? Yanî her kes îtîmada wî li ser xazê yî? Ser xazê yî jî ana paparê adî îstemal dikin. Êg nikaribe bînê û peyda nebe wê papara îstemal bike vaya cibarî ye. Ew papor jî weke xetereya wê tune yî li ser jiyana mirov. Gava gaz be xetera yê tune yî. Bes gava ki benzîn menzînê têxin berê xetera wê heye. Hinek hene benzînê dixin nav mazotê de û gava ki gelkî bişixule germ bibe ji barî tesîra yê hebe. Yanî apê Delal her kes zane ev êrîşên dawî yê dewleta Tirk li ser navendên gazê bû, cihên bazotê bû, petrolê bû û her wekî din bû. Dixwest xelkê deverê birçî bike, rastî zehmetî û astengiya bike. Yanî armanca wî bû ku xelkê ji vir koçber bike. Nameya we wê li hemberî wê çi be? Armanca wî xelkê koçber bike û di vir de nehêlin ke milet di vir birevin ji vir. Em dibêjin ji dewleta Tirk re û ji xeyrî wê nare jî em cihê xwe disabitin. İnşallah em ê em ê berdewam bikin û em ê berxwedanê bikin. Saeta te xweş. Gelek spas bo. Ya hela selama ser çayê min hela sare. Merhaba ji te re. Ser çavê me. Tu çawa yî? Ser çavê me. Hela heval ser çava. Ka em te nas bikin destpêkê. Ez bavê Meşûq ji bajarê Qamişlê me. Bavê Meşûq tu ji bajarê Qamişlê yî. Dema dawiyê dema tu tu şahidên van êrîşê li ser deverê bû. Belê. Bandoreke çawa weke bavê Meşûq li jiyana te kirî van êrîşan? Welleh zehmetîk pir çêbû ji heme alî de. Dîtin ji kehrebê de, ji mazotê de, ji gazê de te fêm kir ji min. Yana xelkê temama dest bi papora kiriye. Ew xeteriya papora ji a heme tiştî pirtir e yanî. Ji êrîşa tirka jî xerabtir e. Wek qumbelakê Wek qumbelak mewqût di malê de ye. Ê milet mecbûr e bavê meşûq yanî. Milet mecbûr e, milet teebî, milet westiya. Yanî ana vê fetra dawî gaz jî hat bi qelîna gazê bi deh dolara. Yanî ana belkî bi hin kar hebe bi hin kar tune ye û bi hinkê dika ez karim ji te re bêm yanî 75% û 85% jî nikare bikire. Yanî zehmet e ji xelkê re. Ema ji nebûna wê jî çêtir e yanî meselen ana weke çareseriyek berdest û gaz bê peydakirin di rewşeke wilo di bêjim tiştekî baş e. Baş e, baş e em yanî baş dibînin. Bes ge ev car bê ti mişkîle tune yanî. Ge ev car bê bi deh dolara bê ti mişkîle tune yê. Bes ge berdewam bike li ser vî halî yanî deh dolar giran e, qelîna gazê ji xelkê re giran e. Yanî malên hene jê di mehê de di qelîna gaz ser dike. Di qelîna gaz ser dike. Yanî vê êrîşê yekser bandor li jiyana xelkê kir. Jiyana wê rojane. Yek ev a yekemîn em dibêjin. Te'dak te'de li xelkê kir. Vê êrîşa dawî yanî li hemû dera xist, te'dak te'de li miletê Rojava temamen kir. Taybet cê gazê, mazot, kehrebe. Yanî hedefa wî çi bû ji vê êrîşa xwe ya dawî? Hedefa wê ku heyatê ji me re yanî bicemidîne bi vê karê ku kir bi vê êrîşa dawî. Yanî bi van derbê ku li cê heye wî xist wek cê petrolê, cê mazotê, cê gazê, cê kehrebê, cê kir ji min. Yanî zererik zerer kir. Erê wê astengî û zehmetî hebin lê wê kar bi bigê armanca xwe te û te got wê jiyana me. Nagê, nagê. Ana ew ke ke dewleta Tirk bi van êrîşê xwe kesê Kurd ti car yanî naweste û nateebe. Û nagî armanca xwe. Bela heya sibê li cê petrolê û gazê xwe. Gava gi kurdik hebe, kurd kî tenê bimîne. Yanî ti tehdê nagînî. Wê heyata xwe berdewam bike û wê jiyan bike wek wek hemû miletê di ser tipa erdê de. Erê wê astengî û zehmetî hebin lê wê teslîmiyet tune. Tune, na na teslîmiyet tune yê û em serê xwe ji Xwedê pê vî ji kesî re danaxin. Saeta te xweş. Gelek spas. Ser sera ser çava ser çava. Hele. Merhaba ji te re. Mela Xarsiz. Tu çawa yî? Baş sax. Kam navê te nas bikin? Raşid. Raşid tu ji ku tê? Tu birê xwe dibînim we raştî darik na Ew haran. Û tê here malê. Ev çi darek bi te re ne? Darê dar. Ji bo sobê. Tê xwe pê germ bike? Çima raşt? Mazota we tune ye? Na hîn tune. Hîn heyana me nebirî. Hîna mazot nehatî wezandin ji bo we. Ê ev ev mehek bêtir ser me heye. Hûn çawa xwe germ dikin Raşid? Xwedê carna wilo carna ji xwe re biçikin mazot 3000 nîva herre tînin. Hûn dikirin. Soba we ya dara heye. Û a mazotî jî. Yanî hûn zehmetiya dikişînin Raşid? Astengiyê we hene, zehmetiyê we hene? Xwedê giş hene. Zehmetî û. Tu çi dixwaze Raşid? Tu wek xortekî nû hatî ka daxwaza te çi ye? Yanî her tişt mitwefir û. Tu dixwaze her tişt biwefire? Spas dikim. Qewet biştere. Sax bê rehmetî bavê te. Çi halê te yê? Baş im sax bê. Tu ji ku tê berê te li ku yê? Xwedê sûkê sûkê hatim. Çi karî dike? Xwedê etarim. Baş e. Xwedê qewetê bide. Kam navê te nas bikin? Navê min Welîd e. Baş e. Xalê Welîd tu ti karî nake? Xwedê etariyê ji xwe dikim. Ha etarî. Baş e. Çawa şixulê te baş e? Debara te jiyanê pê tê kirin? Elhamdulillah, elhamdulillah. Baş e. Çêtir e. Te xirad ji zarokê xwe re birin? Ev xirad in, bacan e. Baş e. Mewdûê me li ser zehmetiyê we hene di aliyê gazê, mazotê û kehrebê de. Xwedê mazot kêm e tune. Kêm e ne? Ma te mazota xwe yê zivistanî Em dagirt. Te dagirt? Nema. Nema ne? Erê wallah. Ca tu mecbûr ana car caran. Ana ez xwe re beranî bikerim. Beranî bikerim. Erê wallah. Gaz çawa yê bi te re gaz? Gaz tune wallah paporê pê dixin. Niha li mala te li ser paporê hûn dieyşin. Eh. Gaz niha daketî qelîne bi 10 dolara. Ji me nayê. Ji te nayê. Na wallah. Derwext. Buhayî. Buhayî min nayê. Hûn zanin nû çima gaza me qut bû û çima buha bû? Wallah ez nizanim hevalo. Ma te nedî dewleta Tirk êrîşî me dikir û. Erê erê. Hevaya heyî. Yanî ji ber êrîşên dewleta Tirk milet bê gaz maye, bê mazot maye. Erê wela bê gaz bê mazot. Yanî dewleta Tirk zanî hedefê wê jî cê gazê bû, cê mazotê bû. Erê ji xwe. Dixwest çi bike yanî? Bê hedefa yê çi? Bê bav e. Erê wela hedefî wî şebê bikuje gişî. Kamil. Ê şeba me jî gerek çawa be? Çi rengî? Ber xwe bidê. Ber xwe bidê? Bi çi rengî apê min? Çi rengî ma bê? Hemû tadel kesî me ney. Yanî em birçî jî bibin, bê gaz bibin jî. Em çi çi bibin Em ê ji xwe re hilûla bibînin. Em ê hilûla bibînin. Em bê gaz jî bimînin. Em ê ser darka çêkin. Baş. Hey sax bê Rabbî. Ev ya jî rengek rengê berxwedanê ye. Berxwedan Em ê em ê bijîn bi çi rengî. Xwe bidin heta em karin. Heta niqot xwîna daşê me de bê. Saeta te xweş. Xwedê qewetê bide. Sax bê Rabbî. Heval. Ser serê min, ser çavê min. Merhaba ji te re. Hele ser sere ser çave. Çawa ya dê? Em baş in û sax bin. Sax be. Kam te nas bikin destpêkê? Ez Perwîn Cemîl im ji taxa Xerbî me. Baş e. Ya dê Perwîn mijarê me di derbarê ev êrîşê dawî li ser deverê. Yanî tu weke jineke welatiyek ji bajarê Qamişlo ji bo va êrîşa tu çi dibêje û çi bandor li jiyana rojane ya xelkê kiriye? Weke hûn zanin ji xwe em spasiya qeneta we dikin. Hûn dibînin bi rojane ev dewleta Tirkî a faşîst êrîşê xwe ser heremê me dike, ser nuqteyê me dike. Çi tiştê ke ev biniyê tehtiyê xera dike weke ava me, kahreba me, yanî tiştê pêk em jiyan dikin dixwaze vî ew hedefa yî çi vî miletî ji hev bixe. Vî ê wek dibêje belbelekê davêje nav miletê me, em vî tiştî qebûl nakin. Ana wek dem di tengayar derbas dibin, wek xaza me, kahreba me, xaz hebekî kêm e piçkî si'rayê bilind bûye, bes em bi hêvî ne ji miletê xwe her kes zanibê ne sûncê kesî ye. Ev sûncê dewleta Tirk e, vê belbelê dixin nav me. Xaza me kêm dike em bi hêvî ne bera û dewleta Tirk jî xwe zanibe em ê em kahreba me tune be, ava me tune be, xaza me tune be em erda xwe bernadin em ser erda xwe ne û erd erda me ye. Bes xaz kêm be bera miletê me jî xwe zanibe dewleta Tirkî faşîst lê xistiye hebekî em ê tengayê bikişînin bes wê wê biwefire. Ana piçkî jî siir yanî Si'rayê jî piçkî giran e, em em vî tiştî zanin, bes wek îdara zatî ew jî mecbûr e vê si'rê deyn. Ji mecbûrî ji ber xaz ana ne ji ji derve ji mer tê, ne di hundir de ji mer tê. Baş. Yanî hûn zanin astengî heye, zehmetî heye, lê hûn dibêjin em ê ber xwe bidin. Heta ku ev astengî û zehmetî derbas bin. Ana halê hazir tu wek malbata te tu çawa rojane jiyana xwe pêk tîne? Meselen xaza xwe tu çawa xwarina xwe dipêjîne tu çêdikî? Bi Xwedê wek dibêjin gaz tune bi paporê me hene. Yanî her kes papor di malê we de hene û gaz heye yanî baş em paporê xwe dişixulînin. Yanî gerek milet istiwab bike ev yanî ev wilo wek dibêje tengayîk bi ser me de hatiye em ê wê derbas bû wê here. Yanî tişt namîne û derbas nabe. Bes em bi hêvî ne ez ban miletê xwe dikim, miletê hemû miletê me yî bi Siryanê me, bi Erebê me, bi Kurdê me alîkar bin bi îdara zatî rê ji ber em jî tengayê de pişkî di tengayê de. Yanî dibêjin di vê merhela hayî de em ku em zehmetî û astengî de derbas dibin ku şerê vê rêveberiyê tê kirin, tu dibêjî gerek milet em xwe li dora vê îdarê kom bikin û van zehmetiya bi hev re derbas bikin. Înşaellah em ê van zehmetiya derbas bikin û dewleta Tirk çi bike bera bike, yanî ava me bibe, nanê me bibe, ava me heye, muweldê me hene, em karin bişixulînin û em jiyana xwe derbas bikin. Em bi hêvî ne ji miletê xwe ew jî alîkar bin bi me re. Saeta te xweş Ez jî wek vî miletî ez miletek ji vî miletî me. Saeta te xweş. Û spas ji bo we. Spas ji bo te jî. Merhaba ji te re. Ser çava gil çi. Çawa ya bo? Sax bî awul hamdullah. Wey sax bî. Ka em dest serî di te nas bikin. Ez Hemîdê Xelo. Baş e. Apê Hemîd tu ji xelkê bajarê Qamişlo yî? Ez ji xelkê bajarê Qamişlo me 28 salê min li vir im. Baş e. Wê demê hûn dibînin her dem devera me, bajarê me rastî êrîşa tên. Hûn bi çav dibînin, hûn li ser ragihandinê dibînin. Dewleta Tirk dema dawiyê de jî gelek xerabî kir. Bi taybet li cihê mazotê xist, cihê kahrebê xist. Helbet hûn jî zehmetiya dikişînin. Ji ber van, ji bo van êrîşa destpêkê tu çi dibêjî apê Delal? Xwedê heta di koxka de jî em ê em em dev ji welatê xwe bernadin. Em ti cihê dev ji welatê xwe bernadin û em ji vir narin ti cihê dî ku ku em di di bin erdê de xwedî bin. Ebeden em dev ji welatê xwe bernadin. Ê wî hedefa wî çi bû ji van êrîşa? Hedefa wî xerakirina welatê me ye ma çi hedefa wî? Nanêk me bi pênc wereqat kirî îro min bi deh hezaran kirî. Gaz tune, benzîn tune, xaz tune, heme tişt tune yî û tev wilo jî em ê bi textka bin û em ê li ber li ber textka bin û li ber tifka bin û em dev ji welatê xwe Yanî ji ber van êrîşan îro astengî hene, zehmetiyan hûn dikişînin di malê de? Çawa em zehmetiyê nakişînin? Hema kerem bikin anka tê derbasî hewşê bî tê bi çavê xwe bibînin. Hûn çi astengiyan dikişînin? Ka kerem bikin. Çi astengiyê we hene? Away, away pîreka min bi çavkî yê. Erê. Nîv çavê wê away xwarina wê û papora wê ji xwe lê min. Ha, yanî hûn xaza we tune yê? Na elhemdullah. Hûn papor ji ser qewet bi yadê? Nikarim xazê bi 160 hezarî bikirim. Ji min nayê. Qeweta te nake? Na, qeweta min nake û perê min tune ez bikirim. Ji bo wê jî hûn ji xwe gazê tînin? Gaz, gaz, gaz jî tune yê hemû gava. Em benzînê û mazotê tev hev dikin heta vê dixin. Ev heye ne xeteriya wê tune yê. Xeteriya heye min çawa bikin. Ya ew ya tu fikir ji her du ka pêv tune hela wê tune yê. Û em dev ji welatê xwe bernadin. Yanî ev jî wek helekê weke ji bo ku hûn bedîlekê em xwe xwedî bikin. Xwe xwedî bikin. Ê evaya jî nameyeke xurt e ji bo dewleta Tirk û em li vir. Em dev ji welatê xwe bernadin. Ti ciyarîn dev ji welatê xwe bernadin. Yanî astengî jî hebin, zehmetî jî hebin em ê li ber xwe bidin. Heta ku em sax bin em ê li vir bin. Ya mirî ya hiştî. Ebed çênabe. Ev nameya we ji bo. Ebeden çênabin dev ji welatê xwe bernadin. Dinya xerab. Yadê Karab em te jî bibînin. Karab em te jî bibînin. Tu jî kerem bi vir. Yadê tu çawa yî tu baş? Elhemdullah saxiya we. Xwedê qewetê bide. Rehme li bavê we Xwedê ji we rasî. Beriya tu ji kengî di bê gaz mayî? Xwedê ma ez bê hemî 15 20 roj. Tu bê gaz ma? Tu jî mecbûr ma? Ê ma ez ê çilo bikim. Zarokê me birçî ne ma em ê çilo bikin. Ez xwe nîş çêkiriye. Efiyet bi ji te re. Mana tu ji ber van êrîşên dewleta Tirk hûn zehmetiya dikişînin? Gelkî. Gelkî ne? Erê wa. Em çav bê kahrebe nin, em bê av dimînin û elhemdullah em çav Xwedê çêko ho. Berî vê êrîşa rewşa we çawa bû? Berî. Xwedê pak bû. Baş. Pak bû, pak bû. A hema me çek mekê xwe ser kahrebeyê dişiştin. Yanî kahrebe hebû, gaz bi erzanî peyda dibû? Erê, erê welleh gaz erzan dibû, gaz erzan bû meselen kahrebe me xesaleka xwe otomatîk vê dixist geh hebû geh tune me diqedan. Elhemdullah baş bûn elhemdullah. Bes welleh law ev hê yok mehekê em behdilînin welleh. Erê welleh. Lê dîsa jî. Hûn jiyan dikin, hûn ber xwe didin û li ser axa xwe, erdê xwe û mala xwe ne. Em ser erdê xwe û mala xwe û dewleta xwe nin û şikir ji Xwedê re û elhamdullah. Xerabtir nebî gelkî baş e aneka. Papor jî diqede. Çawa bike? Erê welleh. Elhamdullah. Belê. Apê Delal di dawiyê de yanî him ji bo xelkê me yê deverê gerek merhela han de em çawa bi rêveberiya xwe dikaribin alîkar bin û nameya xelkê gerek çawa bi ji dijmin re? Çi qasî, çi qasî mirov sebrê bikişîne baş. Sebir dermanê her tiştî ye. Tiştek bê zehmetî çênabe. Xelkê welat, welat ne bi rehetî tên avakirin. Welat bi xwînê tên avakirin. Divê mirov tedhiye bike ji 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 xwe re û ji xeynî xwe re jî. Çênabe. Welat bê bê xwîn nayê avakirin. Divê mirov tehdayê bîne, divê mirov revê bîne, divê mirov kuştinê bîne, divê mirov şehîda deyne. Ev hemû tişt warid e û em em ji hemû tiştî re cahiz in. Baş. Saeta te xweş. Ser serê min. Gelek spas. Wir heta vir ser çava hûn hatin min spasiya we dikim. Saeta te xweş yadê. Hele yadê qurban ser çavê. Ka herkê tasek nîs vexwe. Sax be sax be. Heta şînkaya me em hewşa me em ji xwe şînkayê datîne. Te şînkayê jî daniye. Baş. Şînkaya me hewşa me. Gelek spas ji bo we. Ser çavê min ser çavê hûn hatin. Belê. Bînerên me ev bû gera me de di nava welatiyên bajarê Qamişlo. Ruxmê astengî û zehmetiyên ku rojane dikişînin jî lê dibêjin nameya me berxwedan e û xalê Hemîd dibêje welat bi zehmetî û bê astengî û bê şehîd nayên avakirin. Lewma jî çi qeys êrîş û astengî li ser deverê hebin, erê wê zehmetî hebin lê wê derbas bin heta ku em bibin xwedî welat û her wekî din. Xelkê jî ji me re diyar kir, astengiyê me hene, zehmetiyê me hene, buhayek heye, gelek kes dikarin xazê bi buha bû bikirin, gelek jî nikarin lê çareyên din ji xwe re dîtine. Em ê berê xwe bidin rêveberiya dabeşkirina xazê, cihê mu'temedîna rêveberiya wa ka ew di derbarî sîstema belavkirinê bi bi çi rengî di nava komîn û mu'temedînê di nava taxan de belav dikin bînerê me. Kerem kin em berê xwe bidin wan. Bînerê bernameya Dorbîn da ku em ji xelkê deverê re diyar bikin ka sîstema belavkirina xazê ya ku Rêveberiya Xweser ji derve tîne û li xelkê bi buhayê 10 dolara belav dike. Em derin bê sîstemayê bi çi rengî ye ji bo xelk jî zanibin bê bi çi rengî xwe qeyd bikin, çawa tê belavkirin. Li vir jî birêz Nîdal Loqo berpirsê mu'temedîna li Kantona Qamişlo me re amade ye ew jî behsa astengî û zehmetiyan bike him jî sîstema belavkirina xazê bike. Birêz Nîdal em spas dikin te dema xwe ji bo me veqetandiye. Ser çava alo selam. Gelek spas. Birêz Nîdal ji xwe em dixwazin nas bikin yanî sîstema wê belavkirina xazê bi çi rengî ye? Ji ber van êrîşan astengî û zehmetiyê we çi ne? Ji xwe ji bo mesela sîstema belakirinê, ew sîstema me yê belakirinê berî vê êrîşê dewleta Tirkî jî sîstema me yê belakirinê xaza me dihat belakirin di riya va mu'temedê me yê Qamişlo de bi di riya komînê me re digiya milet. Ev sîstema hanê çilo dibû hinkî komkirin di riya komkirina va cera çêdibû di riya komînê me re li cem mu'temeda me rê dikir me'melê û dihat. Ji xwe ev sîstema hanê ev yanî berdewam bi sala me ser dikir ti pirsgirêkê wê jî tune bû. Hinkî berî niha berî vê êrîşê jî yanî em dikarin bêjin in û ew îmkaniyatê me yî 100 in û qinînê xazê wilo pir bin û îş û der bin tune bû. Dimnê îmkaniyata de bû ji xwe vê memela me memelek tenê yî dida tevî îqlîmê Cezîrê. Niha piştî va êrîşa ji xwe memela me yî xazê Bi temametî ji kar derketî. Niha ev xaza ana tê. Xazeke ji derve tê ji me re. Ev xaza hanê jî kemiya wê hinkî bi rastî piçikekî kêmtir jî bûyî ji a berê. Cardî jî ji tevayî îqlîmê Cezîrê re ev xaza hanê tê belakirin. Wek belakirina xazê ser nefsa sîstema belê em ê bela bikin. Di riya komînê me re û mu'temeda re wek tensîqekê çêbûyî di mecalisa komînê me re û îşûter em ji vî miletê hanê re car dî va qinîna tsecilînin, rê dikin me'melê û em tînin. Astengê me zehmet bûye hinkî yanî ino mesela barê qinîna xazê yanî wek heqê wê temenê wê hinkî buha bûye bi rastê yanî em belkî milet hinkî dibînî giran û çîk e bes bi rastî ew wek temenê ana jî 10 dolar hatiye eyarkirin yanî ev jî ji derve tê. Belkî ino teveyê miletê me nizanin. Yanî ne bes em karin bê teklîfeyî, kêmî teklîfa ji derve jî tê, hinkî heval wekê dibêjî alîkarî jî tê dikirine ji bo xatirê nûcar dî jî bi teklîfa kêm ana haliyen. Wek îmkaniyata bi deh dolara tê belakirin. Tebî a wê taban li vir li ba me li deverê tê dagirtin ev xazê. Erê heval, wek mamela me yî a xazê ew bi xwe bi temametî ji xidmetê derketî, mamela me yî mezin a bi kar tîne xazê ji nav petrolê derdixe ew a bi temametî ji ew û mehetê me ji xidmetê derketin li vê dekê wehda me yî a tenê cerrê xazê dadigire karê wê dagirtina cerrê xazê yî ev wehda hava heval yanî wek werşê siyanê tê di kar kirin, haziriyayê kirin, xezanê me çê kirin li vê dekê ev xaza ji derve tê di riya sarî car tê dikeve xezanê me û car dî ew Qismê me yî dagirtina qinîna bi kar tîne dixe qinîna di û em tînin qan. Wê belavkirina wê jî hîna diriya wê kaxeta Qesîmê re bi. Ji ber ku îro em li gelek mu'temedî nabûn, li cî nabûn, xelk dihatin bê xaz vedgeriyan birêz nîdan. Yanî peyda nabe her dem, ew jî diriya qeydkirinê re ye heta dora wa bê. Heval wek kemiye bi rastî yanî ev yanî ev pirsgirêka hanî mesela eno tu bê wela Pêde nabe. Wek îmkaniyatê li cem me, wek berî niha, ji xwe berî va êrîşa jî, ew îmkaniyatê cem me îmkanîk e. Wek berî niha min ji te re got, miamela me di tevê iqlîmê Cezîrê û taçkî muheded cem me heyî. Li vê dekê wek rêveberiya mehruqatê am, wek lîcane, ev kemiyê hanê bela kir wek hevîkê xist heme mentiqa de, inu milet giş wek hevdû bistînin. Yanî bi hejmarê roja gelek bi hindik bi, inu bi temametî wek hev milet bistînin. Cardî temam ev qinîn tê qeydkirin li cem va mu'temeda di riya komîna re, Û em rê dikin me'melê. Yanî ev me sîstema hanê ji bo mesela wextê ana made mutewefir ba û îş û derê wê heba ji xwe hewce nedikir ti tiştî. Bi rastî wê li dikana ba. Birêz Nîzar wê ev wê ev mijaraya yan jî ev meseleya wê dûdirêj bike û hûn tim ji derve bînin? Nikarim bersifikê ji bo vê ji te re bêjim bes yanî wek kar ana di me'melê dibe yanî karkî bi lez dibe. Nû heval jî dixwazin wek ev pirsgirêkanê zû safî bîş û der. Bes bi rastî gelek îmkaniya jêr divê û gelek kar û şixul û emel jêr divê. Yanî belkî dewam bike fetrakê hinkî baş. Milet bi çi rengî dikare bore bibe alîkar bi mu'temedîna re? Bi mu'temedîna re tenê miletê me in wek em dibêjin em wek mu'temedê Xazê em dibêjin wek ev kemiya li cem me in û hinkî hindikê îş û derê. Yanî mero karibe hinkî teqmînê têxe di mala xwe de, piçikekî alîkar be bi vê çîkehanê re. Mero zanibe inu mecalê bide hevalê xwe. Carna jê bi rastî hinek jê bi hacetê wê jî nabin, îş û der nabin. Tu dibînê wilo tirsik ketî nava wa de tenê baz dide. Bilkî cerrak wî hebe, siwarkirî û yek jî îhtîyac jî hebe tu dibînê berra dû de. Em naxwazin miletê me çê têkeve vê rewşa inu tune û îş û din na heye. Va dibîne piştî va êrîşê hanê û vê xerakirina temam dewleta Tirkî jî kir. Yanî heval timî çareser yanî çareseriya ji tiştar dibînin. Tu dibînî demek gelekî nêzîk di sê rojî belkî neqediya piştî wê derba hanê wê êrîşa hanê jî xaz anîn ji derve û kar anîn û va tê jî ew tirsa miletê me ketiyên û temametî tune be pera em naxwazin miletê me di wê tirsê de be. Yanî yekî cerrawî didwî wî hebe nedaî wilo têke wê tirsa hanê û xwe têxe wê kelûcadehanê û timî biger û biger û biger. Ev pirsgirêka herî reîsî ye. Gelek spas ji bo te, saet xweş. Ehla û sehla hevalê ji. Bînerên me ev bû gera me de di nava welatiyên bajarê Qamişlo wan jî we dît bê astengî û zehmetiyên wan çi ne li rixmê wê jî Nameyên wan yên berxwedanê jî bi çi rengî ne? We dît rêveberiya mu'temedînan li kantona Qamişlo jî bê bi çi rengî sîstema belavkirinê ya xazê bi çi rengî ye? Ew jî ku xazê ji derve tînin li li devera me li me'melê li kargehê tê dagirtin û weke berê li mu'temedînê taxan tê belavkirin beramberî deh dolaran bînerên me. Rixmê astengî û zehmetiyan jî nameyên xelkê ew bû ku çi qeysî astengî û zehmetî hebin wê bi axa xwe ve girêdayî bin, wê li ber xwe bidin, wê li dora rêveberiya xwe bin heta ku ev astengî û zehmetî derbas bin. Temaşevanê me li vir jî em digihêjin dawiya bernameya xwe heta hefteyeke din bi mijarekî din. Hûn bimînin di xweşiyê de.